Nêzîkî 100 sala ye ev çeme ku yê berniyasa bê çemê jin miriyê nehatiye bikarînan ji wî gişt û kalî. Sererayê cihekê baş e û axa wê jî ya qelew e. Lê wek ku gundnişîn dibêjin çîroka vî erdî ew e her kesekê bi kar bînit bi gişt û kalî yan xwe eger giyayê di nav de jî biket. Dê hevjîna wî yan kesekî nêzîkî wî mirît yan dê belayek bi serî wî kesî hêtin. No bibê zeviyê dibêne jin miriyê ne esl ew e jî ku îlo jinik lê bimirît. Bas her kesê ev zevye kir belayê dib serê hêt. Falak hota bi gundi got min bi gundi bê fala hingî gotê fala vê zeviyê neke. Fala gotê îlla ez ê kem got min çine fala heft solo kir molo xwe lêre bir çû deştê heft molo do mirin. Hecî Xeforê çelkî ho do ger çelkî do gêrê xwe ketin. Gotê Hecî gêrê nob do neke gotê îlla ez ê gêrê kê nob do kem. Gêrê nob do ke du goro to Hecî Xefor kurê gêro çelkî do hot ev jî mir. Yekê dinê ya Sunî Heme Şêxo bi hota hêre gote mûmê mo bibire gote îlla edê bê zev yekem hegî gote ya Sunî neke gote îlo dikem got çin bite Yasîn ke robê kurê bil bêrê av girtê zevê şêlo kurê bil reşa ve dîn bê hat bobê xwe da be kebro kiret xwe be gote lo dê bobê xwe kojim. Yek ji hewlatiyên dî ku çemek bi rex çemê jinmiriyê berî çend sala bi xwe kiriye ji wî gişt û kalî. Hosa behsî evî erdî diket. Eve sala 96ê ez ram nav zeviya kirî min nezanî mewzûe ez mala min Dêrelûkê bû em wekî xelkê ji derve bûn hatiye Dêrelûkê ez jî rabûm hatim min kirî min nezanî mewzûe vê zeviyê çawa ne. Min jî heta min zanî û alemê gotiye min vê dîmayekî welê hat da trêtrê înim camêran netwêran meselen xeta xwe wasa bidenê ku givan de bigirît. Ez meselen dihêm cima di xelkê de bidem dewama net xwe zeviyeke mişkûle ye. Mesela gel ez dihêm bawer bikin yani eke vê gavê ne vê gavê dê givan de jî teqrîben ez ê ew yekê hêlim ez netwêrim him ê vebînim. Çemê Jinmiriyê dikevîte gundê Harîka li sînorê nahya Dêrelûk. Wek ku gundnişîn dibêjin evî çemî gelek serhatî hene her ji demê bab û bapîrê me. Lewma jî di niha de kes evî erdî bi gişt û kalî bi kar naînîtin. Tenanet êk dava giyayê vê erdî jî naket. Nîhat Ûremarî NRT, gundê Harîka, sînorê nahya Dêrelûk.